Li ser Facebookê yan TikTokê navê wî Şêrê Çiya ye û bi finasê xwe bi zina kolana ye. Ev kesên ku li pişt mobaylên xwe, ev kesên ku wêneyên xwe dernaxin û navê xwe jî xweşik nadeynin ê rast û gotinên ji xwe xerabtir û pîstir û gemartir dibêjin. Ez nizanim merov çi çareyê ji van mirovar bibîne. Yani ez dikevim ser vê TikTokê rojekê ez dev navêjim kesî. Ez ne kesî pîs dikim, ne kesî kêm dikim. Û her tim ji bo avakirinê dipeyivim. Lê dîsa mirovin tên û gotina gelekî ji xwe meztir û pîstir û gematir dibêjin. Çima heval no? Ka hala ji min bêjin çima? Û ti carî ez xwe wek te nakim ji bo zanibe ji ber ku tu bi eslê xwe diştexile û ez bi eslê xwe diştexilim. Û dîsa ez ê bimînim te pîroz bikim û ez dîsa bimînim a rast bêjim û ez ê bimînim karê xwe bikim. Tu çi qasî dike ew ew tu dike nal nal tu diperite di nava xwe de ez ê karê xwe dewam bikim helbet gava ku ez bêjim ew ew heşî kûçika ji ber ku mirovin hene çênabe miriwana kûçika re wek bê yanî wek kûçika bike ji ber ku kûçik hevalek rast û dirist e û xwezî xwezî tu wek wan kûçika ba. Hevalo evê ku navê te Şêrê Çiya ye. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.